دەخەم لە ئەفرین بۆ هشتا زەمین بۆ کاچیای کورمێنج دکالۆرین لەسەر سینگاتە دەشت و باغین زێرین قام و بەژن بلند خاتوونا زەمین بفیغان بۆتە بلبلم دلبرین ji meydankê tavçiyayê hawar kelha seman û kardoxa evîndar ji bilbilê û kelha horo û dodar bi hemî çem û bax û deştên xwe diyar berxwedan jiyana dibejna efrîn berxwedan jiyana dibejna efrîn mezanê dijmin qavboş û mêşî polat gorî dikin can û hem dil bo welat diqadin şer û ceng wek hîm û lat ji qiçikê xwe ta pîr û kal wek kelat dijmindan pelax ji meydan zorevîn bişkînin dijminê kevne perest qerîj û gemar ew mêjî olperest toparan dikin tevbax û xorest dixwazin şûnde bihêlin em bin dest tunekirina Kurdan ji baxên Efrîn tunekirina Kurdan ji baxên Efrîn